Belê guhdar û bînerên me were berdewam in. Niha jî em ê berê xwe bidin kampa Kewrogoskê ku Ehmed Yûnis welatiyê Rojavayê Kurdistanê li kampa Kewrogoskê dimîne. Rojana em bijin bozayan dodirme li mala xwe de hazir dike û amade dike û di nava kampa Kewrogoskê de difiroşe. Belê hevkarê me Cîhad jî li gel kameraya xwe seredana mala Ehmed Yûnis kiriye û raportek di vî derbarê de amade kiriye û ka niha em bi hev re lê guhdarî û temaşe bikin. Em ê niha ji we re nexuyakin bi ka çawa em bûza çêdikin. 8 kîlo av in, du kevçî mihesen, kîlo nîv şîr e, du kîlo nîv şekir e, qedehek sehleb e, du kevçî vanêlya ne, nekheya. Ev du kevçî mihesen dixine nav ava xwe de. Em ê lev din nav avê de heta ev mihesen bihelê qenc. Şolê du deqa me. Ev şîr e. Em ê îdafeyî ava xwe dikin. Heta hemû nav de bihelê. Ev jî şekir e, du kîlo nîv in. Em îdafeyî xelta helîb dikin. Piştî me şekirê xwe û şîrê xwe wa helan, em ê vanêlya du kevçiya lê îdafe kin ji bo nekha wêne. Em ê ma el werd du xeta lê îdafe kin. Ev ma el werd e. Hadê halo giran bibe tarî bû cahiz e gomberna berada bûzayê ji bo dodurma derke. Ev xelta helîb e. Ev xelta me helîb cahiz bû. Em ê valekine berada xwe. Zaten yek. Belê em destxweşiyê li hevkarê xwe cîha dikin li ser vî karî û her wiha em daxwaza serkeftinê ji xwedanê kar jî re dikin.